Seruki Amerika'yı beri Donald Trump iddiaya şaş karanina belgeyin nepenite tavanbar kırın. Yenku salaboril Malawiya Florida hatibun ditin. Ev geçedana avarte ya berbeçaf Trump dike Seruki yekeye beri ku diroka Amerika'de ruburiye tavanın federali demine. Runuşvanê New Yorkê carekedin bi tawanbariyeke dinya dijî Trump dest bi rojê kirin. گر وی سوچک گربه بلا دادوری تشتی پیویز بگه کسک لسر قانون تنه حتی سروکی امریکا جی گر سوچک گربه دوید بردلاوی بده. Runuşvanê New Yorkê Charles Çavana jî vê yekê wisa şîrove dike. Li gor min ew deme, ew heq dike. Wî qanûn bin pê kiriye. Li welatayê din, ev dê demek dirêj berê ve di girtîgehê de bûye. Piya min ew serokê serî rakirina şeşê çileyê bû. Ew kesek xayîn e. Hin dizanin ku di serokatiya wî de û berê ev ti hemî jiyana xwe da ji tiştan difilite. Runuşvan Çavana dibe ku deme ku tiştek wisa li vî welatî biqewime. Dibe ku Nixon nêzîkî vê yekê bibe. Lê ew ji kar vekişiya. û paşê ew hat efûkirin. Lê ew reş dîrokî ye. Ez bawer dikim ku wextê vê yekê ku tiştek wisa li vî welatê biqewime. Ji ber ku siyasetvanên berê hebûn ku diviya bû bi tiştên ku berê kiribûn di girtîgehê da bibûna. Lê ew xilas dibin. Lê hevdem bandorek siyasî ya pir mezin ya vê dozê jî heye. Ku dibe ku pêşbirka bo seroktiyê ya komariyan ku Trump serdest e û ev tawanbarî bo darizandineke hessas bingehê jî ava dike. Ku li ser îdayên ku Trump bi dilxwazî û diş qanûnî agahdariya evlekariya neteweyî berhev kiriye. Özlem Yesak, Dengê Amerika.